Kırınarak tutup engan meşin serine yaran Kürdistan bendameye rızgar bugün destan Kürdistan bendameye rızgar bugün destan راكن آلي خوش راكن لسر ملي خورتاكن راكن آلي خوش راكن لسر ملي كيتشاكن لسر رجا شهيدان برخداني خوش كشكن لسر رجا شهيدان برخداني خوش كشكن تبقى قد مرخص بلند هلينن طولا صالان تبقى قد مرخص Jinavendan uçan radyoya denge gelden başiru yeki adarı 2024 inili Brüksele saat 8 lamet ede. Godarı nicamen uçan sırası bir peşkeş beken demdem azadi areber apoya. Girtiyen azadiye bu azadiye reber Abdullah Öcalan muhteşem şurjun dikari var bir şey bu nedene. Girtiyen siyasi ligitken Baküre Kurdistan ve Türkiye bu azadiye fiziki reber Abdullah Öcalan uçarı sevkin atırskeri kakur. Birinin demokratik urakına tecrüde libüs tabte mecdari dedes bu greva bir şey bu nedem ki u dor ve kâr kiribun. Çalaki roja nuftu şeşande devam dike. Girtiyen siyasi des şankiribun kon heke. Hatta bazı hisivade tecrüd ne irakirin ve çalaki kadar basit konağa biken Lisserna ve girtiyen siyasi deniz kayadı dozda hisibatı dakhiyane kededin da ukut Juburakira tecrüda Lisser Reberti Mehmet Büstü hafta müjdara 2023 siyande des bu greva bir çibun ekiri bu u merake hamdı buku emeti fazla hisibatı ile çalakiya kadar basit konağa kedim biken lej bu bandol ile pengavalı der ve hatiye des bekirin tabat emir bijartine neke me bir yarda kupişti hil bijartine der basit konağa kedim biken em çalakiya koya greva bir çibune dor ve ger hatta pişti hil bijartine direjtike. Arteşa Türk'a dagirker gündeki kantona şehba u Afrin'e toplaranker u de encam edejineke birindar bu Arteşa Türk'a dagirker u çetin ve duh günde Suğaneke yenavçıya şeravaya kantona Afrin u şehbayı toplaranker de encam edejina bina ve Emine Hikmet Muhammed en 12 sali birindar bu lına hoşxane navçıya fafine dermankerin. Hat goten ku devlet Türk'a dagirker du eniya şeravayı ji toparan kere bu de encam ede leşkeri ki hükümeta Şami hatı bu kuştu ve yek edici birindar bu. Xelke deri ku gundevaren ve cenazen se şehiden hezen evlekariya hündürün sotoro oğur kirin. Devlet Türk'a dagirkerdi sıbaha 28 Sıbat'e de bu balafren beğenmiru bıçak erişi deri kekir. Dencama erişande şervanın hezen evlekariya hündürün Muzaffer Muhammed Cemil Hana u Cerbal Nain Saliba Sumi şehit bun. Jibu her se şehidan deri ki bu beştariya hezaran kesi merasimatı darkıstan. De merasimi de xelke deri ki endam saziyen ve u xelke girkeleke beştar bun. Endam metsamal batın şehidan aderi ki dayika şehit Hevri Xelep Suat Mustafa Akıvi Gud deve biryariye me xwe parasına xake u pekana armancên şehidan rızgar kına volayet u parasına projeye neteweye demokratik u deskeftiyen ve be endam hezen evlekariya hündürün akat henaji şehit bir ani gud ev jibu gel u parasına ve minaka vefadari bun em hezen evlekariya hündürün deli sersoz axwebin u ledici teröre erişkaran u dagirkeran bibin mertal endamı peyde Mutiya Alici erişer mezarkir u ev peyamda devlet Türk'a dagirker jiber lavaziya xwe eriştike jilevred ve emli hemberi erişan be hezbin reveberiya xwe ser jiyana hevbeş buye numune didaviya merasime de vesqe şehidan hatan xwendin u rada istimalbat evan hat ekirin şehit bi duruşu mutliliyan deri ki hatın beşartın.
Rêveberiya Xwesera Şengalê êrişa dewleta Tirkiye dagirkariya dinavbera gundê Werdî û ziravekê kir bi daxuyanekê şermezar kir. Rêveberiyê da zanin ku di êrişê de endamên saziyê malbatên şehîdan ya Şengalê Sadûn Mirza Elî şehîd bûye. Endamên meclisa gel a Zorava Nemîr Puko li ser êrişê got em ji dewleta Iraqê re dibêjin ka serweriya te ku tu esmanê xwe biparêzî. Em ji dewletên navnê tevî re dibêjin ka demokrasiya we. Ji dema fermanê heya roja me li Şengalê êriş li ser êrişê berdewam dike. Lê em dibêjin em ê bi şehîdên xwe bihêztir bibin û 5000 salin me ziman ol ax parastiye. Em heya dawiyê li ber xwe bisekinin. Em ji rayê giştîrê dibêjin em heya dawiyê li ber xwe bidin û terka Şengalê nekin. Hevseruka Padê Macîda Dexil jî di daxuyariyê de axivê got em ê li hemberî êrîşan gavên xwe xurtir bavêjin. Em bi şehîdan kêm namînin em ê bêhtir xurtir bibin. Em bi xwîna şehîdên xwe serbilindin û em de ji vê dosê bernedin. Yekîtiya jinên êzdiya Rojava jî êrişa dewleta Tirkiye dagirker li dijî Şengalê şermezar kir û bank li civaka êzdikê ku piştgiriya rêveberiya xwe ya Xweser û hêzên wê bikin. Li Silêmaniyê starta çalakên heşta adarê hat dayîn. Starta çalakên heşta adarê ji aliyê Komîteya Amadekar ve bi daxuyaniyekê hat dayîn. Şeyma Nebil girîngê heşta adarê eşkere kir û diyar kir ku heşta adarê di têkoşîna jinan a li dijî metîngerî, dîktatörî û desthilatdariya Mêrdê rojeke sembol e. Şeyma Nebî axaftina xwe wiha domand. Em hemû çalakiyên xwe îsal diyariya Giyanê Zelal Zahroz Firyal Silêman dikin ku 18 çile de encama êrişa dewleta Tirkiye dagirker a li Kerkûkê de şehîd bû. Çalakên heşta adarê li cihê ku şehîd Firyal Silêman lê şehîd bû dest pê bike. Di çarçoveyê çalakên heşta adarê de li Silêmanî bi duruşma jin jiyan azadî de civîn û semîner li dar bixin. Li hin bajaran jî pêşengehên wêneyên ên ku çanda Kurdan û jinan verîbêje vekin. Em ê serdana goristanên jinên bênav û saziyên jinan bikin. De bi beşdariya gelek hunermendên jin konserek vê li dar xistin. Em ê heşta adarê de bi meşeke daxwazên xwe bibêjin. Hêjayê gotineyê îro vê li bajarê Kerkûkê li cihê Firyal Silêman lê hate qetilkirin çalakiya pêşî ya heşta adarê vê li dar xistin. ڕۆژی جیهانی ژنان لە ژنانی هەموو جیهان و بەتایبەت لە ژنانی کوردستان پیرۆز بێت. ئەم ڕۆژە کە وەکو ڕۆژێکی سیمبولەیە بۆ تێکۆشانی ژنان دژ بە سیستەمی و دیکتاتۆریەت و عەقڵەتی دەستەڵاتداری و نیرخەراری. مێژووی ئەم ڕۆژە دەگەڕێتەوە بۆ 8 مارس ساڵی 1857. ژنانی کارگای ڕستن و چنین لە نیویۆرک بەو نادادی و یەکسانیە کە لەسەریان هەیەوە دەکرا. بێدەنگیان شکاند و ڕێژانە سەر شەقامەکان بۆ داواکردنی مافەکانیان لە کارکردنەوەی کاتژمێرەکان، کارکردن و کرێی کار. ئەم ڕۆژە بووە بە سەرەتایەکی بۆ هەڵگرسانی شۆرش و تا ئەمڕۆژ بەردەوام هەیە. لە بەرامبەری سیستەمی دەسەڵاتداری، سەرمایەداری و کۆنەپەرستی هەرچەند کۆمەڵکوژی مەزن لەسەر ژن بەرێوە دەچێت و سیستەمی دەسەڵات دەیانەوێت ئاستەنگی بۆ خەبات و تێکۆشانی ژنان دروست بکەن. بەڵام لە ڕۆژی ئەمڕۆژماندا ژنانی کورد بوونەتە بە سمبولی ئازادی و بە فەلسەفەی ژن ژیان ئازادی ئەم سەدەیە بۆ ئەو بە سەدەی شۆرشی ژن. هەروەها ژنان پێشنگایەتی بۆ بنیادنانی کۆمەڵگەیەکی دیموکراتی و سیستەمێکی بەرەوبرایەتی دیموکراتی دەکەن. بە پێداگیریەوە لە بەرامبەری هەموو ئەو توندوتیژیە و کۆمەڵکوژیە و ئاستەنگیە دەوەستینەوە کە لەسەر ژنان بەڕێوە دەچێت. ئێمە وەکو ژنانی کورد و ژنانی ئازادی خواست لە بەرامبەر ئەو شەڕە لەسەر نەتەوەی ژن بەڕێوە دەچێت بە یەککردووی توێکۆشانی هاوبەش هەموو ئەو شەڕە و پیلانگێریەکانی تێدەشکێنی. ئەم ساڵ چالاکیەکانی خۆمان لە 8 مارس پێشکەشی ڕوحی ژنە پێشەنگ و تێکۆشەری ڕێگەی حەقیقەت شەهید فریال سلەیمان دەکەین کە لە 8 مانگی 2024 لە شەڕی کەرکووک شەهید بوو. چالاکیەکانی لە بڕوای 1 حتا 10 بەڕێوە دەچێت. 1 2024 لە شاری کەرکووک لە شوێنی شەهیدبوونی شەهید فریال بە لێدوانێکی دەستپێکی چالاکیەکانمان ڕادەگەێنین. بۆ ئەم ساڵ چالاکیەکانمان بریتە دەبێت لە ریزە چالاکیەکانی هەم جۆرە. یەک چالاکیەکانمان بە لێدوان و سیمینار دەرباری 8 مارس لەسەر بنەمای ژن ژیان ئازادی و بەرامبەر ناحەقیەکانی کە بەرامبەر بە ژنان و لە کۆمەلگادا بەڕێوە دەچێت لە سۆربەی شارەکان و ئەنجام دەدرێت. لە هەندێک لە شار و شارۆچکەکان پێشەنگای فۆتۆگرافی دەکەینەوە کە تێکۆشانی ژنان نیشان دەدات و هەروەها نیشانی کولتوری کۆنی کوردەواری ژنان و شەوچرە ئەنجام دەدەین. 4 پوپەتەکردنی پێیەکەوە لە نیوانی ژنان دانیشتێنێکی پێیەکەوە هاوبەش ئەنجام دەدەین. سەردانێکی ژنانی
کارگە و ڕنجدەر پێشکردنی گوڵ و نامێلکە بەسەریاندا سەردانێکی ڕێکخراوەکانی ژنان و هەروەها بە هامەنگی لەگەڵ ڕێکخراوەکانی ژنان سەردانی مەزاری ژنانی بێکەس دەکەین بۆ ئەوە دەنگی ژن لە شەقامدا ببێسرێت و بڵند بێت چالاکی ڕێپەیوان مەدەنی ئەنجام دەدەین. لهر کانتونان مالن جنان هەیە لە هەفت کانتۆنن لە هەرێما رێڤەبەریە خۆسەریە دەموکراتیکا باکوور و شاتê سووریە 52 مالên jinan hene û 302 jin li wan kar dikin. Qanûn û malên jinê ya li kantona Cizîrê li qadên rizgarkirî têkoşîna xwe didomîne û hewl dide li her bajêr, navçe û bajarokan maleke jinê ava bike. Li kantona Cizîrê Qamişlo jî di nav de li hemû bajarên vê kantonê malê jinan hatin avakirin û her sal hejmara wan jî zêdetir dibe. Hat diyarkirin ku li kantona Cizîrê 22 malên jinê hatin avakirin û 155 jin li wan kar dikin. Li kantona Firatê jî 13 malên jinê hene ku bi 23 jinan kar dikin. Li kantona Efrîn Şehbayê jî 8 malên jinê hatin avakirin bi 45 jin lê kar dike. Li kantona Milbiçê hetana 4 malên jinê hatine avakirin û bi 19 jinan kar dike. Li kantona Reqe û Tebqeyê jî hetana 4 malên jinan hatiye avakirin û 28 jin lê kar dike. Li kantona Dêrazorê jî hetana maleke jinê hatiye avakirin û 13 jin lê kar dikin. Helêgudarên Cerneweya jin bi hejmara taybet a ji bo 8 û 21 adarê derket. Neweya jin rojnameya jinê ye û mehane li Awropa tê weşandin û di hejmara 228 de nirxandinên dewlemend û balkêş cih girtine. Neweya jin bi mabesta 8 adarê û Newrozê manşeta cejna biharbûna jiyanê ye bi kar aniye û cih daye nirxandina Rêber Abdullah Öcalan yên adara 1998. Rûşen Samsa jî li ser wateya 8 adarê Deniz Nurhak li ser şehîdên meha adarê nivîsandine. Di rûpelên Kurdî de jî berjîn tekoşer qala jiyana tekoşîne û portreye Sema Yüce kiriye. Sabah Tuncer ji girtîgehê û ji bo neweya jin goterek şiyandiye û balê dikişine ser 8 adarê û tekoşîna jinan. Hêja Zerya jî ji bo bîranîna Zela Zaxros ku li Kerkûkê di meha çilê de hate şehîdkirin nivîsiye. Roza Metîna hevpeyvîna bi namzetên jin yên hevşaradariya Qoserê Hamdiye, Bilek û endamê têja Xecê Şenrê kiriye di vê hejmarê de cih digire. Zîlan vê jin bi ser navê bi jin jiyan azadî re ber bi 8 adarê ve nivîsek nivîsiye û di vê hejmarê de hevpeymana civakiya Bakur û Şatê Sûriyê cih girtiye. Li gel van nirxandinan hevpeyvîna bi hevseruka Dem Partî Tülay Hatîmoğulları ya derbarê hilbijartinên herêmî yên 21 adarê de cih digire. Dengir Güneş û Fidan Yıldırım ji bo gotarên cuda dîtinên xwe anîne ziman. Mafê Kürtajê li Senatoya Fransayê hate qebûlkirin li Fransayê rêzîknameya di derbarê Mafê Kürtajê de ku dê di destûra bingehîn de cih bigire ji aliyê Senatoyê ve hate qebûlkirin. Bi vî awayî astengiya dawiya li pêşiya qebûlkirina vê reforma dîrokî hatiye rakirin. Tevî îtiraz û nîqaşên dirêj yên hinek senatorên rastgirên ku piraniya senatoyê de di destê wan de hene bêyî ku metna hikûmetê biguherînin di dilxwazî dengê xwe dan rêzîknameyê. Serokvezîrê Fransayê Emmanuel Macron dengdana senatoyê wekî gaveke diyarker binavkir û bank li her du aliyên kongreyê kir ku ji bo pejirandinê di çarê adarê de bicivin. Reforma derbarê pejirandina Mafê Kürtajê di destûra bingehîn de ji aliyê Meclisa Netewê ya beriya Senatoyê ve hema bi yekdengî hate qebûlkirin. Wezîrê Adaletê Eris Dupont-Moretti got Senatoyê duwarê mafê jinan de rûpeleke nû vekiriye. Senatorê ekolojîst Melin Begol jî got ev serkeftineke femînîst a pir mezin e. Gaveke mezin ya pêşketinê ye ev ji femînîstên li çar aliyên cîhanê re peyamek e. Di meclisê de gerek senatorên çepkir îfadeyên wekî bi hêz û kelecanî bikar anîne. Kombûna kongreyê di çarê adarê de ye û beriya 8 adarê roja mafê jinan a cîhanê ye û di vê warî de xwedî girîngiyeke sembolîk e. Destûra bingehîn a Fransayê herî dawî di sala 2008 de hatibû guhertin.
Li Senegalê kêştiya koçberan bi nav bû bi kêmahî 24 kesan jiyana xwe ji dest daye. Hat ragihandin ku li peravên Bakurê Senegalê kêştiyeke ku bi sedan kes tê de bûn bi nav bû herî kêm 24 koçber jiyana xwe ji destan bi dehan kes jî wî dane. Li gor agahiya ku waliyê St. Louis ku yek ji bajarên herî mezin yê Senegalê ji roja çarşemê û vir be cenazeyên 24 kesan ji ber ku kêştî çend saet metre dûrî peravê binav bûye ji avê hatine derxistin. Walî Diyarbekir ku 21 kes hatine xilaskirin û derbarê kesên din agahî nedane. Li gorî nûçeyên ku di çepemeniya Senegalê de li ser îfadeyên kesên rizgarbûne di kêştiyê de zêdetirî 300 kes hebûne. Lêbele walîtî li hemberî van hejmaran banga baldarbûnê kir. Bi hezaran kes li Senegalê di van salên dawî de hew didin ku xwe bigihînin giravên Kanaryayê ku weke deriyê Ewropayê tê zanîn. Li gorî Frontex a ku sînorên Ewropayê kontrol dike herî zêde koçberên giravên Kanarya ji Fas û Senegalê tên. Meclisa Jinan Dem Partiye li Şemrexê Büroya Hilbijartinê ya Jinan Vekir Parlamenter Bêrîtan Güneş namzeta hevşaredariya ya bajarê mezin a Mêrdînê Devrim Demir namzeta şaredariya Şemrexê Kudret Uçuk û gelek jin beşdarî vekirina Büroya Hilbijartinê ya Jinan bûn. Namzet Devrim Demir da zanî ku kombûna jinan di rojek wiha de girînge û wiha got. Ev pêvajo ji bo me gelekî giringe ji ber em weke civak têkoşîna hebûnê didin. Dema em bi vê perspektîvê lê binêrin em girîngiya hilbijartina pêşweq baştir fam dikin. Hemû şaredariyên me hatine dagirkirin. Ev desteserkirina vîna geleme ye. Geleme weke berê di vê hilbijartinê de jî li ser sunduqan bersiva xwe bide. Piştî axaftinê deriyên bîroyê hate vekirin. Dem Partiye di çarçove hilbijartinên herêmê yên Sûyekê adarê li navçeya İstanbul Şişlî civînê gel pêkanî. Hevserokê giştiyê Dem Partiye Tuncer Bakırhan namzetên hevşaredariya İstanbulê Meral Danış Beştaş û Murat Çepnî nûnerên saziyê sivîl komeleyên herêmî û gelek welatî beşdarî civînê gel bû. Namzet Meral Danış Beştaş got sembol İstanbul yek jiwan navendane ku cudahî lê tê kirin. Li İstanbulê jî nüfusa herî zêde ya karker û ketkaran e. İstanbul bajarê herî mezin ê Kurdan e û nêzî 5 milyon Kurd lê dijîn. Em ê ji bo hemû nasnameyên li İstanbulê şaredariyeke jinan ava bikin. Hevserokê giştiyê Dem Partiye Tuncer Bakırhan jî got Dem partiya hemû PKT'yên li Tirkiyeyê. Em ê İstanbulê bi rengên gelan bawerî û zimanên cuda rengîn bikin. AKP siyaseteke dûrî ve ahlakî dimeşîne li meclisê dengemeyê bi Kurdî, Suryanî û Ermenî qut dike lê namzetê şaredariya Amedê ya AKP strana hevaleke me ye ew jê re dibêjin terorîst e di wesayîta xwe de weke mûzîka hilbijartinê bikartîne. Divê em vê siyaseta dûrî û standartî û bi ahlakî mehkûm bikin. Tuncer Bakırhan da zanîn İstanbul bajarê herî mezin ê jinan û xortane û hagot. Tenê partiyek heye ku karker, Alewî Kurd ciwan û jin bi hev re li ser esasê wekevî û siyasetê dikin heye ew jî Dem Partiye. Divê herkes dengê xwe bide Dem Partiye û em ê İstanbulê bikin bajarê hemû gelan û hemû ziman û nasnameya. Nûçeya me ya dawiyê du kesên ku li bajarokê Sêgirkê Ahmet Gün ê Dem Partiye qetil kiribûn hatin berdan. Di 11 Kanûna 2023 de li bajarokê Sêgirkê ya navçeya Qelebana Şirnexê endama Meclisa Şaredariya Sêgirkê û rêveberê Dem Partiye Ahmet Gün li gundê Taloqê ya bajarokê tevê kurê xwe Abdurrahman Gün rastî êrişeke çekdarî hatibû. Di êrişê de Gün jiyana xwe ji desta bû kurê wî jî bi giranî birîndar bûbû. Herwa Mahmud Gün ên li cem wan jî bêyî birîndar bibe bi saxî xelas bûbû. Piştî bûyerê lêpirsîn hatibû dest pêkirin û di çarçoya lêpirsînê de ji kiryarên Gün cerdewanê teqewîtbûyê Enver Babat û Ebubekir